Belê bîneran mebesta min e rewşa Efrînê û derdorê nê û pêşeroja wê û van hemû tevlîheviyan teqîn û peqîn û revandinan digel birêz Mustafa Şêxo çalakvan li Beyrûta paytextê Lubnanê bişopînim. Kek Mustafa rewşa Efrînê rewşeke bêdeng e lê di nava vê vê bêdengiya xwe de dikele. Gelek caran bûyer rû didin, revandin berdewam heye, teqîn berdewam heye, tevlîhevî berdewam heye gelo hîn vê bi çi vedigerînin? Dem baş te, şev baş te û temaşvanê her cara mamoste. Belê roj bi roj rewşa emnî li Efrînê çareser nebûye. Yanî roj bi roj teqîn heye. Belkî min niha di vê îvarê de teqînek çêbû li Mehmûdiyê li Efrînê 5 zarî hatin birîndarkirin ji malbetekê. Îro meselen li gundê Gobeleka du zarî hatin kuştin. Li gundê Gobeleka li navçeya Şerra. Meselen duho li gundê Dimilya Lîwa Lîwa Mu'tesem Billah firqa 112 li hevdu xistin û tê de çar birînbar bûn. Meselen duho li Li Firêriyê yek hat kuştin bi navê yek hat kuştin navê wî Muhsên bû ji Ehrar Şerqiyê bû. Yani roj roj bi roj wezayê emnî ne li ser hev de ye. Teqîn e, kuştin e, qesif e, yani mûşek ji yalê Şehba derin Efrînê û ji Efrînê derin Şehbayê. Yani edwar mutebadil ne her di Belê kîş pêkhateya mustehdefe li Efrînê Kak Mustafa yanî tu zanî Efrînê gelek pêkhate lê ne niha jî gelek grûpên çekdar hene kîş pêkhate kîş mukewin pêtir ya mustehdefê van hêrişa ye. Ew êriş mustehdef medenî ye, sivîlên Kurd in. Ji ber ku Yani îro îro saet duha îro saet duha li gundê li li herêma Şehbayê li Minixê li Minix û Meranazê dîsa şer hebû qesif hebû ê Tirkan ji Bihûs Ilmiyê de davîtin nav Kurda. Kurd li alê din Quwet Redîfê yanê YPK ew dibin Hêza Rizgariya Efrînê ew jî davîn nav sivîla, davîn navçeyê bajarên Efrînê û sivîl tên kuştin. Yanî li wê alî sivîl tên kuştin û tên birîndarkirin, li wê alê Şabayê sivîl tên kuştin û tên birîndarkirin. Yanî ê mistetev ew Kurd in ji Kurd venegirin welatê xwe. Bi taybetî îro yanî îro rojek taybet e, roja bîranîna Raperîna vegerînê ye. Vegerîna Efrînê yanî Zikretil Ewde îro pêncê pênca 2080 dest pê kir. Ji ber ku vê deweya paşin bi zehf hatin vegerîn Efrînê. Belê Kak Mustafa yanî pirsa min ya dawî heke reve be. Li Efrînê komeke grûpên çekdarên cuda hene li Efrînê rewşeke din e gelo bo ev hemû tevlîhevî heye? Bo ev hemû ze'ze'e heye? Bo ev hemû meşakilê emnî hene? Belê diyare dengê min aşî tê berhal gelê spas û birêz Mustafa Şêxo çalakvan yê Efrînê ye bi xwe xelkê Efrînê lê li niha li Beyrût paytextê Lubnanê digel min taxift.